Li gorî raporteke nû, Serokê Amerîkayê Donald Trump di van rojên dawiyê de ji şêwermend û kesên nêzîkî xwe re gotiye, ew naxwaze şerê li ger Îranê pir dirêj bikişîne û hêvîdar e di nava çend heftiyên kêm de dawî li şer bîne. Rojnameya Wall Street Journal di raporteke ku îro hate weşandin dibêje, Piştî ku piştî mehekê ji destpêkirina şer, Serokê Amerîkayê bi nehînî ji tîma xwe re gotiye, Ez bawer dikim ku şer êdî ber bi qonaxa dawî ve diçe. Rojnameyê diyar kir ku Trump ji tîma xwe xwestiye şer di nava çar heta şeş heftiyan de biqedînin, mîna ku berê bi eşkereyî soz dabû. Niha berpirsên Koşka Spî planek çêkirina da ku heta nîvê meha Gulanê dawî li şer bînin. Armanca wan ew e ku beriya Trump biçe civînê lûtkeyê ya li gel Serokê Çînê Xi Jinping şerê Îranê bi temamî bi dawî bûbe. Trump di gotûbêjên xwe de ramaneke din jî aniye ziman, ew jî bi destxistina pişkeke petrola Îranê ye ji bo Amerîkayê. Ew dixwaze di rêkeftineke nû de para petrolê bibe beşek ji peyama di navbera her du welatan de. Îcar berpirsên Amerîkî dibêjin ku her çende Trump vebijêreka şandina hêzên bejayî li ser maseyê hiştiye, lê heta niha di avêtina vê pêngavê de dûdil e. Trump ditirse ku şer pir dirêj bikişîne û hejmara qurbaniyan zêde bibe. Ku ev yek wê bandoreke nerînî li ser pêgeha wî ya siyasî bike.